Belavbûna vîrusê koronayê li Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Duhokê bûye eger kartêkirinên erênî û nerînî li hemî sekterên jiyanê bikin. Yek ji wan dabûnerîteyên komelatî sê rojan tazî di nava mizgeftan û malan dihatine danan. Renge êdî tazî nehêne danan. Xudanê tazî zivistana heqê gazê de xelkî dibena met'ema 50 wereqet çin. Dabûnerîtekê Kurda evrûkend bînîn bargiranî ye li ser xelkekî ev mesrefê tête kirin evrûke wastiyana Xudanê mirî bû evrûke ku çend roja dimînte pêve û qerebalixê ema ya Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê ser bin gotî wextê pismamê wî emrê Xwedê kirî gotê isna'u li alî Ce'fera ta'amen yanî gotê bo Ce'ferî wan û mirovê tu zadekî çêken feqet atahum ma eşgalahum ewê tenê dimijîlin bi misîbeta xwe ve ema ya vê gavê bêşit êne kirin evrûke xelkê çîte Mizgefta rastî ev e, mixalifî şerîetê ye, em daxwazê ji xelkê dikin xelk bi xwe vê qed'e ketin û hema li ser ziyareta biçine dest yek ev e dêya bes bîtin û dêya dirist bîtin jî. Wek mamostayêt ayînî pêtivî ye li ser hemî mamostayêt ayînî tew'iyê bo xelkê çêken ku ev bargiraniya henê nemînîtin, ev rûke di sîkê de dibîte qelebalix, ev rûke li cam'êt me yanî bêrêzî tête kirin, taziyêt jinkan e, pîs dibin, bê ser û ber bin, malêt Xwedê cihêt miqedes in rastî. Tiviya em hemî harîkar bîn bo hindê ev taziye bes li ser ziyareta bît û bi rêka telefona bîtin. Eva dî tête kirin muxalifî şerîetî ye. Di nav civakê me de her demê taziyek hebûye renge gelek mezaxtin lê hatiba kirin. Zêdebarî vê yekê jî ji ber peywendiyên komelatî çendîn rêk hatiba birîn pêxemet beşdarîkirin di wê taziyê de. Lewran bi nêrîna beşekê welatiyan bi giring dihête dîtin tazî wekî berê nemînin. Bar bikin de tiştên adet in def me. Mesela taziya du roj in an sê ne mal, tabaxa, mesref jî gelek e. Îhraca xelkekî dibîtin ya nawe dirist e. Şer'en jî nawe dirist e. Bi cihekê hema ya semuxberî bît baştir e û ew mesref jî nayê te kirin. Wekî dî hema çêtir e, gelek çêtir e. Wela ema ser mixber e. Ema biçine destî û telefona bo bikin û baştir e ji tazî bîne zanin. Çunku hindek tazî gelek qerebalix in. Hinek tazî jî kêm in û mesrefê jî geleka pê çênabîtin. Ew êdî ji vî wêhe wêhe ji ber hindê. Li sinûrê parêzgeha Duhokê 1200 mizgeft hene û piraniya bîreweriyên ayînî di nava mizgeftan bi rê ve diçin û lewran gelek dabûnerîtên di nav civakê me de hebûne û rengvedanê nerînî li dîv xwe de diînin. Yek ji wan nerîtan jî danana taziyên sê rojî ne. Lewran bi nêrîna civakî û şarezayan, êdî giring e her bîreweriyek û dabûnerîtek bi rêkên zanistî bihêne danan. Ji Duhokê bo Badînan, Hatê Samî.